الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vê saetê mubarek Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêje rê înê de saeteke mubarek e. Ewî got wê saetê de çi ji Xwedê Tealan bixwaze Xwedê Tealan didêkî. Kijan saeta ye ekterî ulemaan dibê ew saetê berî muxrib e. Di wê wextê de ew zemana pir qîmet e, pir siwab e. Însan wir de deam bike, çi ji Xwedê Tealan bixwaze, Xwedê Tealan dide îsîn. Dibê heta sehabekî ji Pêxember aleyhî selatu weselam pirs kin, Ibn Ebbas dibêje ku kijan însanay ê xêrlî ye ya Resûlallah? Got ewî we lê nihêrî Xwedê Tealan hate bîrî we. Got ew hûn pê re we emelê wî nihêrî, emelê we ji we jî xwe nihêrî we emel zêde kir. Got hîn ya Resûlallah got we wî ve nihêrî we axret hate bîrî we. Ey însanek got ino îsên lê nihêrî axret hate bîrî îsên. Got li şiklê wî nihêrî emelê wî nihêrî got îsan xwe çêkir. Xwedê Tealan hate bîrî însên, ew însana ê hanî xêrlî ye. Vê saetê mubarek. Di vê saetê de berî muxribe. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Vê saetê înê ê berî muxribe dean tê de bikin. Çi ji Xwedê Tealan bixwazin Xwedê Tealan dide we. Em ji to dean bikin. Yanî gerek e însan ku destê xwe li ber Xwedê Tealan ha vegirt. Em bê nîv saetek muxrib mayî. Tiştekî mebêje. Destê xwe veke bes bê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed bes. Selawatan ser pêxember aleyhî selatu wesselam bêje û destê xwe li ber Xwedê Tealan vegire. Wextê ku Xwedê Tealan dibêje ew însanî ku zikrî min dike, ew selawatan ser pêxember aleyhî selatu wesselam dibêje tiştekî naxwaze, dibê ez tiştî ku didime wey nadime kesî. Yani di derdî selawatan de ketê dibê Allahumma salli ala seyyidina Allahumma ceal duai Allahumma ceal salati ala rasul duaan li. Ya Rabbi va selawatê ez ser pêxember dibêjim aleyhi salatu weselam ji min re dua ke. Got ez Xwedê nexwest bes destê xwe li ber vegirt û selawat gotin ser Muhammed aleyhi salatu weselam tu çi çi dilî te de hebe Xwedê teala te dê gelê misilmanan. Heta dê pêxember aleyhi salatu weselam dibêje Dibê ewlen nasu bî yewmel qiyame ewî însanî ku îhanî nêzik e pêxember aleyhî selatu weselam kî ye ku ekseruhum selaten aleyh ewî selawatan ser min pir bêje sallallahu aleyhî weselem. Wî dixwaze pêxember aleyhî selatu weselam heta di xewnê de bibîne însan gi dixwaze bibîne. Di ser sinetê wî herî. Selawatan pir ser wî bêjî Muhammed aleyhî selatu weselam we ew qismetê te be tê bibînê înşaallah. Dibê heta rokê yekî ji alimekî xwest Aleykum esselam we rahmetullahi we berekat yekî alimekî ra xwest got ya ya mewlana ey şêxê min ez to pêxember aleyhî selatu weselam bibînim di xewnê de. Got wayî pê re got hîro were cem min ez ê te re bêjim tu ji to pêxember aleyhî selatu weselam di xewnê de bibînî. Got hate cem, got ez min çi bi te re got, gule min ke. Got rabû wayî alimekî şîveke şor dayikî. Ew şîvê zêde xwe tê de xwar, got bes avê hîro ve mexwe. Got temam ez e gule te kim. Tema kê pêxember bîmnê eleyhî selatu weselam. Ew jî dixwaze pêxember bîmnê, va tişta dilî wî de ew dibê got ez e gule te kime. Got rabû şîva şor dayikî. Got avê ve mexwe, av ve nexwar. Got heta got ez te re dibîm avê vexwe. Got de here raket. Çi raket? Sibê rabû wî xoceyî Îmam Şafîî bû dibê rehma Xwedê Teala bê. Got te hîro çi kir? Got wela min di xewnê de dî, di xewnê xwe de got min dî av jor de tê, jêr de tê, her derê min bî av e. Ê got balê te de av hebû, loma te dî av di xewnê de. Got heger jî Pêxember eleyhî selatu weselam di ser sinetê wî herî, hezkirinê wî dilî te de be, tê Pêxember eleyhî selatu weselam bîbinî ye. Fe Xwedê Teala qismetê me ke Pêxember eleyhî selatu weselam li vê dinê em bîmînin li wê dinê jî em bîmînin înşeallah. Pêxember eleyhî selatu weselam vê saetê mubarek înşeallah em gî dua ji hev re bikin înşeallah. Va saeta pir re mubarek e. Pêxemberê me eleyhî selatu weselam dê saetê berî muxrib ji Xwedê Teala bixwazin. Ebdî got lêsê xwe ber Xwedê Teala vegerê veke yanî Xwedê Teala wî boş ve nagerinê. Em çi bêjin? Pir selawatan bêjin ser Muhammed aleyhî selatu weselam. Bi ya Rabî bi hurmetê vê selawatê ser Pêxember aleyhî selatu weselam tu ji min re bi dua kî. Î siqintiyê xwe hene, î nisaxê xwe hene, î derdê xwe hene, î dixwaze rizq dixwaze, î dixwaze hemû xem û siqintiyê xwe gir rabin. We vê vê silawatan ser Pêxember aleyhî selatu weselam vê saetê de neterkînê heta ku muxribe dibê Allahu Ekber. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje kî sibê deh xetiran bê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed û du Esr bî Allahumma salli ala seyyidina Muhammed deh pêge we çi bikeye we silawatan pir bîje ser pêxember aleyhî weselam. Heta hedîseke din de pêxember aleyhî selatu weselam dibêje El bexîlu men zukirtu indehu felem yusalli aleyh. Yani însan hê timehed peran da. Êma timehed silawata ser pêxember aleyhî selatu weselam da jî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje ew însaney timehe Ewî got nêvî min li ber hate gotin nego Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Çiqas însanekî timehe. Însan hê timehe di silavê de. Însan hê timehe di silawetê ser pêxember aleyhî selatu weselam. Tiştekî qarşî te naxesirî, tiştekî mîna ku zirar nête. Tu çira silawetan ser pêxember aleyhî selatu weselam nabêjî ku her ku nêvî wî hate gotin. Selawetan pir bêjin ser Muhammed aleyhî selatu weselam Xwedê Teala gunêgî îsîn gişkî af dike. Dibê heta rokê di zemanê Mûsa de aleyhî selatu weselam. Va qiseta pir bi ibreta gelê misilmanan. Zemanê Mûsa aleyhî selatu weselam dibê yek mir. Ti tiştekî xwe rind tune bû, ti emelê xwe rind tune bû. Çek kirin kesî ew veneşart. Dibê Xwedê Teala Mûsa re got ya Mûsa re ebdekî min î filan derê mirî here û veşîre. Got çûne gişkî got huzûra got dîn dinêrin ebdekî ya Rabbî va ebdeyî gunekar bû. Va ebdeyî gunekar bû ya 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 Mûsa. Got va ebdeyî gunekar e va ney rind e. Got Xwedê Teala emre min kir got ez herim veşîrim. Got çû got Mûsa aleyhî selam şûştin ewa veşartin. Got ya Rabbî va çi kir çi emel kir? Got vay nêvê hebîbê min Muhammed aleyhî selatu weselam di kitabê Tewratê de dî got ramûsa ew nêva got sebî xatirî wê ramûsanê got min got here werga bike ya Mûsa. Fe Xwedê Teala bi qismetê me kê ino em însanê ser riya Pêxember aleyhî selatu weselam herin. Pir însan lano rê enbiyaan riyeke çetin e. Pir însan wê qurfan te bikin, pir însan dalgan te bikin, pir însan qurfan te bikin, pir însan te bikenine. Vî tiştî bikine. Lano riya riya Pêxember aleyhî selatu weselam enbiyaan sebir kir. Xwedê Teala di sûret Luqman de got. Çiqas kelamê Xwedê Teala xweş in. Dibê Luqman bi kurê xwe re got, got kurê min, emre bil merûf bike, emre rindiyê bike û xerabî jî bê xerabî be bes sebir ke dike wesbir ala ma asabek. Însanî ku emre rindiyê dike wê ilm şeytan kene ku te ji wê rê bixin, wê dalxan te bikin, wê bi te bikenin. Ê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam hûr û vî dewî re gemarî çekirine ser piştê, ê me wergan nekirin. Li Pêxemberê me xistin, ê kesî li me naxê. Êm qurfan dalxan bi me dikin, bi me dikenin, bes mabênê me wa însanan de rê qiyametê heye. Rind e ku hesab heye. We çay ku ew însanê qurfan. Ew însê selatu weselam û bi însanê rê Xwedê Tealan we Xwedê Tealan rê qiyametê her kesî hesabî wî pê dê. Heta ayetê Quranê de Xwedê Tealan çiqas kelamê xwe xweş in. Çiqas kelam. Dibê wextê ku ehlî cenetê dikevine cenetê. Ehlî cehennemê dikevine êr ku ehlî cenetê bi ehlî cehennemê re dibêjin. Dibê we çayê ku em di ber we re we digohe binê binê we dalxe bi me dikirin. We şûr bi me dikirin. We qurf bi me dikirin. We dalxe derbas dikirin. We digohe Me dawê we sebî xatirî me sebir kir qurfanê îsên dikin. We îsan sebir kê ewê ku ser rê enbîya an ser rê pêxember aleyhî selatu weselam wê bi sebir bine divê Xwedê sebirê be emîrê Misirê be. Xwedê sebirê be emîrê Misirê be. Î sebir kê ser rê enbîya an qarşê wî emelî wî sebirî wê cenetê bistînê gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala cennetê bi qismetê me kê. Me bike însanê ku ew wî îşî xwe bi tiştekî nayînê, dixwaze ser dînê xwe bimeşê. Ne îşî xwe bi tiştekî nayînê, ino îbara en bes emre rindî dikê, emre xêre dikê, rê pêxemberan dimeşê, hez nekir ji emelê wî hez nake, me ji we însanan bike. Ew însanê ku. Îşê xwe bi dinê gîn nayînê, îşê xwe bi axireta xwe tînê, Qala Allah we qala Resûluh, Xwedê Teala çi dibêje, Pêxember aleyhî selatu we selam çi dibêje, ser wê sinetê darê, ser wê rê darê, însanî zilmê dike ji zaliman hez nake, însanî xêre dike ji wan hez dike, însanî emre xêre dike ji wan hez dike. Xwedê Teala me ji wan însanan bike înşeallah. Me got vê saetê mubarek înşeallah bi îzna Xwedê Teala çi însanekî derdê xwe hê Xwedê Teala derdê wî ser rake. Însanî deyndar deynî wî rake. Însanî bîna gotî siqintiyê xwe hene nisaxê xwe hene nisaxê wan rehet bike. Hemê me giyan hene derdê me giyan hene siqintiyê me giyan hene fe Xwedê Teala vê saetê mubarek Ji ser me rake înşeallah. Bi hurmeta vê saetê me'lûm bi hurmeta selawata ser Pêxember aleyhî selatu we selam. Bi hurmeta ya Rabbî vê saetê me'lûm ku em rizabûnê te sekînane û em de'wê dîn dikine em sinetê Pêxember aleyhî selatu we selam dibêjine fe ya Rabbî tu sebrekê me dî, îmanekê me dî ku me ser riya heq şaş nekî ku Pêxember Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Allahümme erinel heqqe heqqen ya Rabbî tu heqî rebana me kî tu bi rizqê me kî em ser wê rê heqî herin. Le'no vî zemanî niha qasî wi qasa ku milet rê şaş ra da rê. Qasî ku şeytan we zemanê berê Ebû Cehlek hebû Ebû Lehebek hebû. Ema zemanî me yî niha de vê wextî niha de bi hezaran Ebû Cehl û Ebû Leheb in. Ser TikTokan, ser Facebookan, ser YouTubean tu dinêrî her ku ku em vîdeokî xêrê bela dikin, vîdeokî rind bela dikin, tu dinêrî yaziyeke xerab ji me re dikin. Ew bi me dalxan dikin, ew bi me qurfan dikin û însan ne hene ji Xwedê ji Teala ji wan razî bê destekê didine me. Şorê xweş dikin, yaziyeke xweş dikin, kêfî me xweş dibe Xwedê Teala kêfê giyan xweş bike. Xwedê Teala li wê bi te re bêje, te pişt însanekî rê Xwedê Teala welew bi kilmakê bêje, Xwedê Teala belkî sebî xatirî vê kilmê te af bike. Însanek sebî kilmekê Xwedê Teala derecî wî di cinetê re dike, sebî kilmekê te dike arî cehenemê tewrê jêr. Dibe însanek ser rê Xwedê û pêxember bi te destek dayê ki bi kilmekê Xwedê Teala sebî wê kilmê gunê te af dike. Tu însanekî qarşî wî bisekînî, tu qarşî dînî Xwedê Teala disekînî, Xwedê Teala jî vê ji xwe bîr nake wê heqî wî ji te bistînê. Fe Xwedê Teala me bike û însanê ser rê heq darin û sebir dikin û ser de'wê enbîyaan sebir dikin le'enno rê teblîxê, rê de'wê, rê dîn rê enbîyaan e. Xwedê Teala di Qur'anê de wesbir Pêxemberê xwe re aleyhî selatu weselam got wesbir ala ma asabek. Sebir ke, çi hate te qurf te kirin, ku mecnûn bû lê, ku şair e, ku şiir dibêje, ku kahin e, sihirbaz e, va gişkî hebîbê min sebir ke. Sebir ke wê dinya derbas bê ye. Ê me jî çiqas însan ku dalxe kirin, şor kirin wê derbas bê. Bes elhemdulillah rê hesîb hê Xwedê Teala wê her kesî gor şorî wî, gor emelê wî cezayê wî pê dê. Ve vê saetê mubarek înşallah Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike, Xwedê Teala gunê me giyan af û mexfîret bike, Xwedê Teala dîbûna Pêxemberê xwe aleyhî selatu weselam li vê dinê û li wê dinê qismetê me ke. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fe ya Rabbi tu me af û mexfîret bikî, vê cumatê me, vê sohbetê me înşallah ji me qebûl bikî, gunê me giyan af bikî înşallah.